Hay maşallah çav bide. Hangi gari kimindir? Türkiye'de dünyada ilk beyaz Serdar çubuğum Serdar cahit. Rem gelsin aşağı sattı. Abi var ki ya. Şiretine bir babası. Evya meşhur içeri, et çalme. Naki de habab. Demek ki hani çuval mı? Çend litre ya? Azad. Ala ala kala kararı var. Şey dike, em şey dike, em şey dike, em spiri da Kafayı biliyor musun? Ya ya bir cire. Ya kemer kafayı. Sarkhani. Zaki ca tatil diye. Kaviş bir kıyasın ke bıkşinin ya Arvane, em pê da dikin dihelîne. Sonra em bera pencerê dikin. Em qasê saetkî tev didin. Sonra em 4 saet zî lê dixin heya spî bin. Ya sağda o kalıyor. Havaya. Ama tabii varsa çıkıyor. Tam çalmet. Bas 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 bas. Burası işte devlet. Ben PMK. Tamamdır. Hadi Allah razı أنا هو مسافر كان. مجمع كارثة بدون أقول. أنا جت Ama iyi boğuluş var. Babacım babam. Bana yine bir daha ki. ما حشحن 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 عليه. فاحش كبير. Beyaz şeyini hazırlamaya başlamışlar. Çeviriyorlar. İşte bir ama yoksa kilo ki. Ez hal halime. Bi Tirkî navê gundê me Çitlî Bahçekuyê ye. Em Hezroyê ne Diyarbekirê ne. Mala me şu anda li Tekirdağ mal qerê ne. Em ji xwe şeş me tên li va direk yanî em tên li va dimînin em rezê xwe bexçê xwe em hel tînin û di 25 Qasimê de em lê dixin em ser çim mal qerê. Em çim mal qerê. Em pênc bira ne. Em pênc bira ne. Birakî min Tekirdağ Çerkezkoyî ye, birakî min Tekirdağ Qapaxlî ye, birakî min Tekirdağ Çorlu ye. Birayê me yê en mezin zî li Îstanbul Zeytûnburnu de rûndinê. Wala ev em xwe yê sabiyan e û aîla me mala ji me re divê mala Heçoyê dîn bi kurmancî. Em hena li va dira em bastêxê çêdikin, em meşrûre çêdikin, em sucûxê spî çêdikin. Tev zî orjînal e yanê bêre ya tiştekî îlackî van tişta tune. Dims jê re dibê bekmez em wî çêdikin. Tev zî orjînal e yanê îşê me tev tiştê me orjînal ji malê me tê. Xwedê jê razî be bavê me ji me re zemande wî rezê daniye em zî îro ji xwe dixwin. Êna zî me terk nekiriye em rezê xwe dixwin. Ez 27 sal ez çûme Îstanbulê nehatime. Îsal ez hatim yardimê wan. Hem ji wan re bikim hem ji xwe bikim. A spî îlk önce didin ser agir. Dikelînin. Sonra vara dikin taştê. Sonra arvan tê werdidin. Em ji bastêx çêdikin, em meşûra çêdikin, kesma çêdikin. Em bû 27 sal e, 28 sal e li Îstanbulê ne. Her havîna buwarê em tên heya payîza paşîn em li vir derane. Baxçe dajo, rezê xwe em hemî tişt xwe ewk dikin. Yan sal çax derdixin em her tiştê xwe ji vir der ewk dikin. Û rezê xwe zî ku sira tê reze em çi tiriyê xwe jê dikin, em tînin diesêrin, em dikin divs, ev ê em boxesagê dixin, em dikin divs, em dikin esîd, bastêq. Û siretê meşlûle ev ê meşlûlê sor zî eynî wek esîda bastêqê em çêdikin, meşlûlê sor lê dixin. Ev ê spî na em ayrî şîra xwe du serê em dew dikin berê. Piştî wî em disefînin, piştî sefandê em arvanê xwe pêda dikin. Piştî arvan em derdixin dikin helkê ku pijî em dikin helkê. Em çar saet bi matqabê di helkê de lê dixin heyîye spî dibe. Ku spî bû îca em dentikê xwe yê goza lê dixin û ewa çîl spî dibe yanî ew e. Ma yanî made made tu tiştek tê tune ye. He doğal her tiştê me doğal e. Em Tekirdağ Qapayê rûnê dikin. Em her buhara tên rezê û bodalan mîj dikin baxçeyê xwe para tatîl olarak em du basir mîj dikin. Yani ondan sonra baxçe be, rez be, çi be, meyve be em ew dikin. Em ji malê re çêdikin mesela dostekî yani dostekî em misafirê me be yani em serbilindiyekî yani em perwarî dikin. Ji vê malê ye. Fazla be em difiroşin. Heme difiroşin yani fazla. Ha îsal çok şükür em jê memnûn in. Ew ka me basan. O akibê qasê sonunda em şin ilk bar gire em tên yani. Salê ya sê me Elvan e, ne me Tekirdağ e.